baş xwendekarê hêja û delal mamoste Rewda bi we re ye û em ê dest bi zimanê kurdî bikin û em berdewamiya tîpê xwe yê kurdî dikin û wêneyeke nû. Ji xwe heta nuha me hin tîpên kurdî birine em karin bi hev re wan tîpê xwe vegerînin. Em karin bêjin me çi tîp bir? Destpêkê me tîpa A bir. Piştre me tîpa B bir. Ya biçûk û ya mezin me C bir. Me R bir. X. O. Me I. E. Ê. D. Me çi jî bir? Me se. G. Me o ü. Ya biçûk û ya mezin. Ji xwe îro me tîpeke nû bibin tîpa û. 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 Ji bo ku em hin tiştan em bêtir li ser tîpa û nas bikin gerek em hin mînak li ser bînin. Em karin bêjin tembûr, tembûr an jî tû, tû. Ew jî xwarineke li dara dikeve em dixwin. Tû, tû. Karin bêjin tûtî, tûtî an jî moz. Moz. Ji xwe ana li vir hin mînak li ba me hene, tîpa û tê de xuyanî dike. Em karin bêjin moz, moz. Tîpa û bi me re xuyanî dike. Moz. Çûk, çûk. Tembûr, tembûr. Tîpa û. Ji xwe wek her tîpê, tîpa û ya mezin jî heye û ya biçûk jî heye. Hûn zanin em kengî karanîna tîpa û ya mezin tînin û kengî a biçûk? Bijî ji we re dema di destpêka peyvê de be em tîpa mezin kar tînin, di nîvê peyvê de an di dawiya peyvê de em tîpa û ya biçûk kar tînin. Em mînakê xwe vedigerînin, moz, moz, çûk, çûk, tembûr, tembûr. Li vê de sirûdek li ba me heye, em guh bidin sirûda xwe, guhdar bikin bilêvkirina tîpa û. Em guhdar bikin bilêvkirina tîpa û. Her hevalê hêja li vê dekê ji xwe sirûdek li ba me heye, em guh bidin vê sirûdê bi lêvkirina tîpa û. Li çiyayên Kurdistanê. Li çiyayên Kurdistanê. Tev bûye mij û moran. Tev bûye mij û moran. Baran hûr hûr dibare. Baran hûr hûr dibare. Berû xûl bûye sare. Yeqîn ev dem buhar e, her kes êdî li kar e. Em vedigerînin guh bidin bi lêvkirina tîpa û û ez bi hêvî me hûn destê xwe jî bi mamoste re li ser pirtûka xwe hûn nîşan dikin ser tîpa û. Guh bidin bi lêvkirina tîpa û. Li çiyayên Kurdistanê Li çiyayên Kurdistanê tev bûye mij û moran Tev bûye mij û moran. Baran hûr hûr dibare, baran hûr hûr dibare, berû xûl bûye sare, berû berû xûl bûye sare, yeqîn ev dem buhar e, her kes êdî li kar e. We guh da bi lêvkirina tîpa û. Ana em ê çawa tîpa û di nava peyvê de meyze kin. Em ê wê meyze kin û ez bi hêvî me em wê nîşan kin jî. Dûrbîn, dûrbîn, dûrbîn ewa ku mere dixe çavê xwe de tiştê dûr mero pê meyze dike ji mere nêzîk dike. Ji xwe wata dûrbîn wek min ji we re got mere deytîne ber çavê xwe tiştê dûr nêzîk dike. Dûrbîn, dûrbîn we bala xwe da tîpa û di nava peyvê de ji xwe em wê nîşan dikin. Dûrbîn, gûz, gûz. Tîpa û. Tenûr, tenûr. Tîpa û. Tenûr, tû, tû. We meyze kir tîpa û di nava peyvan de çawa tê nivîsandin em wê meyze dikin. Dûrbîn, dûrbîn, gûz, tenûr, tû. Ana em ê çawa tîpa û di nava tîpan de meyze kin. Hin tîp ji me re danîne, em ê tîpa û nîşan bikin an jî mêdora wê xêzkekê çêkin. Ke, ke, ez wê nîşan kim? Na, ez wê nîşan nakim ji ber tîpa û ji min hatiye xwestin. Û, û, ez nîşan dikim? Belê, ez tîpa û xêzkekê li derdora wê çêdikim. Ez wê nîşan dikim û re, re, ji min nehatî xwestin tîpa re, de, de, ez nîşan nakim û, û, ez derdora wê xêzkekê çê dikim, le, le, be, be, ez nîşan nakim. Ji xwe li vê dekê me nas kir bê çawa tîpa û di nava peyvan de meyze dikin, li biniya wê tîpa û di nava tîpan de. Bi awayê nivîsa tîpa û. Ji xwe xêzkên berê hene, ez ji jor de dadikevim binî û ez dîsa derdikevim jor. Tîpa û ya mezin. Ya biçûk eynî ew e lê el her du xêzkê binî ez dernakevim xêzkê jor. Û ji xwe ez şewqa li ser wê ez ji bîra nekim. Û carek di ez tîpa û ez bi hêvî me lênûsê we û pênûsê we di destê we de be û bi mamostê xwe re hûn binivîsînin. Pênûsa xwe re bi mamoste re carek di em dinivîsînin tîpa û. Ez jor dadikevim binî. Ez şewqekê li ser çê dikim. Eynî ew e lê her du xêzkê binî tîpa û. Ez çê dikim. Pênûsa we destê we de ye. Ez bi hêvî me hûn pênûsa xwe deyneynin. Carek di em bi hev re binivîsînin tîpa û. Ez jor dadikevim binî, şewqekê li ser çê dikim, eynî ew li binî ez çê dikim tîpa û. Jixwe tîpa û wek me got destpêka peyvê jî de tê û di nîvê peyvê jî peyvê de tê. Li vir me tîpên xwe biribûn heta niha em ê hewl bidin em van tîpa hin gotinan jê derxînin. Ez vir jê dibim û em ê hewl bidin em hin gotin ji van tîpên gimebiriyê em derxînin, mê peyvin xwedî wate jê derxînin. Em karin bêjin, em karin çi jê derxin? Kar, kar ka tîpa ke? Me tîpa ke me ji xwe li vir nenivîsandiye, em karin binivîsînin tîpa ke me ji bîra kiribû. Tîpa ke. Em çi karin deynin? Kar. Kar. Ji xwe me tîpa ke bir bû, me a jî bir, me ra jî bir, me we anîba hevdû peyvek xwedî wate derket. Em karin garis deynin. Garis me tîpa ge bir bû. Ga Me re bir, me i bir, me se bir. Ga ris, ga ris. Em karin tiştekî di binivîsînin. Berx, be, berx. Ji xwe berx jî peyvek xwedî wate ye. Çi jî bi mer derdikeve? Xox. Xox, me tîpa xe jî bir bû, me o bir, me dîsa xe em dinivîsînin. Xox, peyvek xwedî wate ye. Em çi jî karin deynin? Dar, me tîpa de bir bû, me a bir, Me re bir. Ji xwe. Hûn ê hewl bidin bi alîkariya mamostê xwe an jî bi alîkariyan malbata xwe hûn hewl bidin hûn hin peyvin xwedî wate ji tîpê gî me birine hûn ê derxînin. Hûn racin pirtûka xwe ser rûpela sedî. Rûpela sedî hin hindarî li ba me hene, wêne hene û nav hene hûn ê bikînin hev. Ev ji xwe karê malê ye. Li rex wê rûpela 101ê ew jî karê malê ye bi hêvî me hûn bi hûn tenê çêdikin an bi alîkariya mamoste an malbatê hûn ê vî karê malê pêk bînin. Li vê dikê heval no ji xwe em gîhan dawiya wêneya xwe bimînin di xêr û xweşiyê de.